pîrozbahiyê li te dikin ku te xelatek wergirtiye ji bo rêgirtinê li bazirganiya bi mirovan li Wezareta Derve. Eger bo me behsê wî xelatî bikey çawa ye? Çi bû û bi çi helkeftê bû? Rastî jî yanî ez jî weke hatime hilbijartin ji Iraqê û ji Kurdistanê û yan ez karim bêjim ji Şerqil Ewsat hemû kê ji ber yanî hişkef karî set bi serê Şingal dihatiye gele piştevaniya van keç ku jinê me digirtî min kiribû û ne min bi tenê jî yanî bi gelek harîkariya gelek biradera. Ji ber hindê weke ez jî hatime xelatkirin bi heft kesî dî re ji seranserî cîhanê. Ji ber ew ev ev tiştekî helsa hersa la Wezareta Xaricîya Amerîka vî tiştî çêdike. Li dev min weke tişteke wê êka me tena ez berdewam bim li vî şixulê xwe de û ji aliyê dî jî vê yanî baş e dîsa her bi rêka a vê xelatkirinê bi rêka a vê rojeke Wezareta Xaricîya Amerîka çêkirî dîsa min dengê keç û jinê me digirtî dîsa weke gotî karîte serê me hatî dîsa min hate gihande xelkekî. Ji ber axiftina vê munasebetê jî dîsa ez hilbijartim, ez dibêjim ji nêv her heft hevalê min ê dî ez hatime hilbijartin ez bêjim. Helbet Wezîrê Derve John Kerry amade bû, wî xelat dawe û ew amade bû demê te ew peyve jî xwendî. Peyv peyva te bitir li ser çî bû? Bi Xwedê peyva min hemû ke girêdayî bû bi karîseta Şingal ve û keç û jinê me di girêdayî ve û li dumahîka wê jî weke min hêviyek hebû em hemû pêk ve li seranserî cîhanê em weke pêk ve em em bişixulin û destê xwe bigine destê yek de da bazirganiya mirovî çênebe li çi erde û li çi cîha bes weke gotî hemû girêdayî bû her bi Şingal ve û bi Êzdiya ve. Helbet bazirganî ya bi mirova û bi taybet ya xanima û zaroka li hemû cîhanê heye. Ê ev e wekû dibêjin tawanek e li ser astê nêvneteweyî tê behskirin. Lê ya li Şingalê rû day rengek dî ye. Te çawa şiya? Yanî te çi kir tu wê wê wêneyê ku bi serê xelkê Şingalê hatî bigehînî wan kesên ku beşdar digel te di wî xelatî de û ew kesên amade ji bo dema ew rêwrismên wî xelatî hatine kirin. Li Şingal tiştê çêbûyî yanî bazirganiya mirovî yanî bi rengekî dî bû yanî gelekê cêwaz bû li ser seranserê cîhanê li çi erdê dî ev tiştê çêdibe. Yanî berî niha ev tişt li def me nebû. Li Iraqê hemû kê nebû yanî heke kitinî di halata jî hebûn yanî bi yeka bûn ne ne bitir bûn. Bes ev tiştê çêbû yanî weke tiştekî nayê te behwerkirin. Ev jî weke serê salekê em li ser vî tiştê şixulin û harîkariyê dikin û çawa yanî em dengê van jina van bigihîne xelkekî. Dîsa ev jî îro munasebeyek bû ez bigihîme vanê piştdar weke gotî li vê dirê amade bûyînî û yê hatîne xelatkirin jî û her wî cihê hikûmeta Amerîkî û Wezareta Xaricîya Amerîkî bi rêka a vê xelatkirinê. Bi zafkarên Êzdiya li her cihekî hebin, xala yekî ku li gel biyaniya, di gel Ewropiya, Amerîkiyan, di gel wan behs dikin, mesela ew xanimê girtiye û hewl ji bo rizgarkirina wan. Vê carê çi çi soz hatine dan yan gotinek hebû li ser mesela hewlek bête dan yan karek hebitin bê kirin ji bo rizgarkirina wan? Bi Xwedê paşî min axiftina xwe xelas kirî jî birêz John Kerry got, gotî axiftina te gelekî qewî bû, tiştekî gelekî wekî muetir bû te li ser van keç ku jinê êzdiya got ku em tişt tişt me bê em ê em texsîr nakin û em ê herîkariya wan kin û weke hindek kombûnî me dî jî hebûn her girêdayî bûn bi vî programî ve yanî ev rojê li White House me kombûnek hebû. Ev dîsa ev babet min gihande wan yanî hemû aliyê wî cihê wan reqema hemû database em hemû gihandiye tê wan jî soz da me re herîkar bin û piştevan bin rizgarkirina van keç û jinan. Piştî salekê ji dagirkirina Şingalî û girtina û revandin û rehînekirina bi hezaran êzdiyan, jin û zarokên wan, niha jimare Çend li cem we? Yanî ême ka weke gotî min û gelek hevala û biradera me kom kirîn navê wan me nêzîka 5000 bêtir wele me me nivîsî bûn yanî xelkê kî gundî ne emrê wan çend in keçe jine ji kî derê ne me zêdeyî 5000 navî me kom kiribûn yê digirtî li destê DAIŞ de ji binî yê hatîne kuştin û di gund de. Heta niha nêzîkî 2000 hatiye rizgarkirin çiyê wan bi xwe xwe rizgar û çiyê bi harîkarî yanî bi çi aliyê ve heta niha yanî hemû êd hatine rizgarkirin 2000 yanî hî zêdeyî 3000 mirovî li destê Daîş de ye. Êd rizgar bû çi ji wan keçin? Bi rastî ez diriştî nizanim bes dibêjim nêzîka 400 ye. Çend êzî destê Daîş de mane? Bi tirî 3000 hîş maye û nêzîka hezarî ji wan kurin û Daîş ew jî niha birîne meeskera û wan dibine şer û yani hecî tiştê xerabeke gotî wan dikin da mustaqbel de wan jî bibine şerî. Yê dî hûn zanin kê derê ne? Xwedê em geleka jê zanin û bes gelek jê me peywendî wan re nîne ji ber wan jî ya telefon nîne li wê derê ya meselen înternet nîne nikarin îtisalê ne me bikin ne bi xwe yê xwe bikin bes geleka jê me em cihê geleka jê zanin jî. Piştî salekê ji dagirkirina Şingalî û girtina û revandin û rehînekirina bi hezaran êzdiyan jin û zarokên wan niha jimare çend li cem we? Yani ême ka weke gotî min û gelek hevala û biradera me kom kirîn navê wan me nêzîka 5000 bêtir wele me nivîsî bûn yani xelkê kî gundî ne emrê wan çendin keçe jina şikî derêne me zêdeyî 5000 navî me kom kiribûn yê digirtî li destê Daîş de ji binî yê hatine kuştin û gunda. Heta niha nêzîkî 2000 hatiye rizgarkirin çiyê wan bi xwe xwe rizgar û çiyê bi harîkarî yanî bi çi aliyê ve heta niha yanî hemû êd hatine rizgarkirin 2000 yanî hî zêdeyî 3000 mirovî li destê Daîş de ye. Êd rizgar bû çi ji wan keçin? Bi rastî ez diriştî nizanim bes dibêjim nêzîka 400 ye. Çend êzî destê Daîş de mane? Bi tirî 3000 hîş maye û nêzîka hezarî ji wan kurin û Daîş ew jî niha birîne meeskera û wan dibine şer û yani hecî tiştê xerabeke gotî wan dikin da mustaqbel de wan jî bibine şerî. Yê dî hûn zanin kê derê ne? Xwedê em geleka jê zanin û bes gelek jê me peywendî wan re nîne ji ber wan jî ya telefon nîne li wê derê ya meselen înternet nîne nikarin îtisalê ne me bikin ne bi xwe yê xwe bikin bes geleka jê me em cihê geleka jê zanin jî. Emîne Xanim dibêjin ew yê rizgar bû yan em ê xwe xilas dikin piraniya wan niha digihine herêmê Herêma Kurdistana Iraqê û di kampa de ne. Dibêjin rewşa wan gelekî xerab e. Yani ji bilî ku rewşa wan ku di derdekî mezin re borî ne ew niha heta li herêmê jî piştî rizgar bûn jî nexweşiyên derûnî bi wan çêbûne. Bi rastî kak Dexîl ji dil yani nexweşiyê wan her berdewam in ji ber ji di sê aliye ve wextê tên dîsa her penaber in. Tên mirovê wan hemû dak û bavê wan xwişk û birayê wan hîj li destê Daîş de girtîne. Tên yani kesek nîne yani berdewam bi harîkariya wan ve yani tiştekî gelekê bi zehmet e wextê tên rizgar ji bin ser xwe xwe ne cihek nebê tê de jiyana xwe berdewam bikin. Bi ji binî tenduristiya wan û ji binî yani tiştên nexweşiyê dîtîn çawa ji bîra bikin yani ji binî mutabaa wan bête kirin ji aliyê tenduristî ve nexweşiyê wan herê berdewam in ji ber xwe wan nediyar in û cihekî xweş nîne heta bikevnê yani carna heyvekê xîvetek bi dest wan akavê bikevnê tî nexweşî her berdewam. Salek derbas bû bi ser girtina Şingalê ji aliyê Daîş ve û herêm hemû kawil bû. Xelkê wê hemû derbeder niha seda hezar. Hîvî heye û bigerine ve Yani piştî salek derbas wî heta niha xelkê me weke em bêjin yani me hemû ka me tiştekî weke gotî umêda me vegerê me nedîtiye. Ev yani va bû salek me tiştekî bike dilê me xweş bike me hîç nedîtiye. Yani piştî salekê hindek mintaqên me rizgar bûnî heta niha هیچ خدمت جێ re nehatîne kirin heta xelk veger heta weke gotî em teşcî'ê ji xelkekî re çêkin vegerine mintaqa xwe. الآلية دي الفي دري في يعني في سالكة بنابرن يعني الفي قرمية هافيني دا الفان خيبتا دا يعني نا كهرباء ديما مستمرة نا آف هيا. وسازفتان سروان هذا درباس بو چول ويت جمدي ونخوشي دا خواندنينا شغلنينا. و دیسا وەکە گوتی ڕۆژێت بێن ئەم نزانن وێ چاوە بن. یعنی ڕاستیژی یعنی حالەتەکە نەفسی ما هەموو کارە چێ بووە نە بەسش کە یەکیش مالاوی بتنێ ئی گرتی یا هاتیە کوشتنم تنێ. Jêrxana aboriya Şingalê û Başûr Behzan jî û ya Êzidiya bi giştî wêran bû bi egerê hatina DAIŞ. Çi hîvî heye ku dîsan ew herêm careke dî bêne avakirin? Yanî behwere bike heta niha bi hezara derketîne ji derve. Yê çûne Ewropa wan û hemû bi rêkê qalçaxçiyê. Û ez behwer dikim heciyê jê jê bê û weka perê wî hebin yanî gelekî dî jî wê çin heta nekî wede wisa nexweş e û heta vilxî veda dayne û li kampa dayne yanî bi hezarî dî jî wê çin yanî çendê DAIŞ bi tir me li minteqê me de xelkê me jî bi tir diçe ji derve. Bes yê dimînin ew hemû belengaz in û rezîl in ew ê dike çi jê neynî yê dike çi ewa wî ney neşê çe ji derve yê ew ji kê çûbane bi rastî jî hecê jê bê Yanî bi tiriya xelkê me yê çin. Heke me yanî bes tiştekî î baş me dîtiba va texyîrek çêbûye piştî salekê xelkê me weke gotî dilê wî vegeriyaba wê hisiyaba kerameta wî vegeriya yanî ji binî me erd çû me şeref çû bes bi rastî jî em dihisin weke xelkê me dihisê kerameta wî nemaye. Yanî heta niha ji minteqê me hemû ka yanî ne Behşî xwe Behza ne yê Şingal yanî ji wan gundê tê welat Şêx jî hemû hî derek nehatiye rizgarkirin bes ji Şingal weke li pêşiya peyva xwe de min gotî hinek jê hatiye rizgarkirin bes heta niha jî hîç çi xedemat û ew jê re nehatiye kirin. Helbet û ne razî bê ji bersiva civaka navneteweyî bi giştî ji bo mesela derxistina DAIŞ ji herêmê. Dengê me li hemû dinyayê vede bes çê me hîş çi tiştî bi cîh nanîne ji aliyê me ve çi tiştî bi cîh nehatiye kirin. Rast e şerê DAIŞ tê de kirin kirtêka civata nîvdewletî şerê DAIŞ nekiriba kirtê hatiba ketiba Kurdistan jî de û xelkê me li Kurdistan jî de ne sitrî ba bes ji me re weke ka em êzidî û hevqas keç û jinê me digirtî û ew yanî ji me re me gazineke gelekê mezin jî heye wextê em hevqasî dengê xwe digihînê dibêjin em em piştevanê diwênê dibêjin em birîna we dihisin bes hîç tiştek tiştekî em pê bihisin nehatiye kirin. Spas Emîne xan. Dest te xweş. Sax bî.